Ev çend car in ku rêxistina DAIŞ'ê taxên Kurdan li bajarê Hesekê topbaran dike û di encama êrîşa wê yê dawî de çar sivîl û du endamên esayîşê şehîd ketin û bêhtir ji neh kesan birîndar bûn. Her wiha bi dehan malê xwe berdan û ber bi deverên aram ve çûn. Seyara xwe anî ji ber deriyê xwe me anî vê vê navbendê sekinand. Esa ji bo gitkî ka tiştek pê neyê. Û me hatin diyar kir me hatin va qedîfak lê ketî agir pê ketî me anî av lê kir esa me got me birevin û em nema zan bê me ku diherin û rewş nexweş e û wez'a gelkî nexweş e û alem birçîn û alem tezîn û alem şerpeze bûn û zarokê me ji çolar derketin û em giş şeridîn in. Zarokê me giş çûn Kurdistanê em tenê man ez û keşkek û cawan manin. Weke her car ji barandina moşekin kor, jimara mezin ji qurbaniyan di hemû êrîşên li ser Hesekê, kesên sivîl in ku piraniya wan jin û zarok in. Min hat ku bû û serê min bilinda bû ez birêm bi wan lay apê min wan bir ji derve ez deriyê dinê çûm çûm lay apê min bir cem Fehed îca yek Ebû Dirîs min bir Sifeya dûra me vegerandin Meşfa a Wetanî serê min digotin. Li gor nerîna serkirdeyekî ENKS'ê, rêxistina DAIŞ bajarê Hesekê weke xaleke qels dibîne ku karibin jê êrîşî Kurdan bikin û bi taybet piştî gelek şikestinên wê himberî hêzên Kurdî li deverin dîtir. Ev tiştê di bil Hesekê DAIŞ hedefa wê bêtir Kurd in. Bêtir dixwaz Kurd ji menatiqê xwe ji ciyê xwe derkevin û Hesekê nuqtak daîf dibîn. Piştî gireviyan li Şingalê ji ber Pêşmerga û ji li Kobanî û heta li Til Temirê piştî wan bazdanê xwe diyar dî dixwazin nuqatê daîf îstiqlal bikin wê de cî Hesekê bibînin. Di vî warî de em ji miletê xwe re dibêjin bere hayê wan ji wan heberan netirsin û em dibêjin jî car dî bi rastî nîzam jî di vî alî de pir teqsîriya nîzam heye. Hebûna Kurdan li bajarê Hesekê di metirsiyê de ye û ev pirseke raxistî ye li ber serkirde û berpirsyarên Kurdan. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.